Tîma Hilal tîmeke futbolê ya keçan e, tîmeke li Qamişlo ye. Di xula pêncan a futbola jinan de li seranserê Sûrî bû yekemîn şampiyon derket. Lîstika dawî ya wê li bajarê Şamê bû di navbera tîma Hilal a Qamişlo û Feyrûz a Humsê de bû. Îlham Olan du gol Aya Muhammed jî du gol û Heles Hecî jî golek avêtin, yekem li ser asta Sûriyê derket. Lîstikvana taximê Hîlal ê futbolê Aya Muhammed ji Şamê li gel min e. Aya tu bi xêr hatî. Pîroz be serkeftina we. Kêfxweş bûm bi rastî. Dema ku min bihîst tîma we, taximê we, ferîqê we yekem derketê û bûye şampiyon li ser asta Sûrî gelekî kêfa min hat. Aya te te du gol avêtin ne? Avêtina Humsê. Erê. Îro ya nîha ya dawî bû, mubara dawî bû, mubara nîhaî bû. Aya ka ji min re pêşiyenekî behsa vê tîma yanî Ferîqê Hîlal a keçan bike. Çend kes in, hemû Kurd in, cihê we yê lîst yanî tedrîbê heye, tune ye, merkeza we ku derê ye? Tîma Hîlal em hemû Kurd em ji Qamişlo ne. Bes teaqudê bi ebare dikin. Pênc keçikê ji vê derê Ereb me re bûn. Pênc keçik me teaqud bare kiribûn. Tedrîbatê me Qamişlo ne. Em li wê dê dideribin û kadrê me hemû kurmanc. Aha, hûn hemû çend kes in? Çend keç in? Em 16 17 laib in û êdî kar in. Hemû temenê wan çend in aya yên ku dilîzin? Emrê wan di navbera çi qas û çi qasî de ye? Rastî nadiya me yanî ya herî laibê piçûçik tê de hene. Yanî ya mezin nav me de belkî 25 sal bû. Bes êdî Tirkî hemû yanî koma ê yanî mewalîdê 2008 me hebû. 2008. Rahênerê we mudereb Kurd e yan Ereb e? Kaptênê me Kurmanc e. Kaptên Kurmanc e. Aya ka wê mîdelî hele nîşanî kamîrê bide bira em bibînin. Te xistî nîşan bide. A pîroz be gelekî ciwan e bi rastî. Ez jî ez jî kesa min e ez hedefa dewrî derketim 14 gola. Te hed walla bravo pîroz be. Nekî ew ke em bibînin gelekî xweşik e ser xêrê be. Hûn layîq in tu layîqî hevalên te yên lîstikvan layîqî van xelatan in. Aya tu ji kengî ve dilîzî? Ji 2016 ve dilîzim. 2016 yanî 2016. A. Sefa çendanî li mektebê? Ez bekalorya me. Ha bekaloryayî. Yanî hema gavek maye ku tu biçî unîversîtê, biçî camiê, zanîngehê. A a. Tê çi bixwînî aya? Xwedê ez jî nizanim. Te hîn biryar nedaye? Na. Ez ez hij seydela dikim, dixwazim seydela bixwînim. Hêvî dikim seydelanî dermansaz derkevî. Aya tu Tu problem pirsgirêk keçin dizanim yanî tu dema ku behsa futbolê tê kirin di nava kurdan de behsa kuran xortan tê kirin. Kêm yanî xelkê me zêde bav û dayik girîngiyê nadin ku keçên wan jî biçin futbolê bilîzin. Malbata te Ti astengî ji te re çênekirin? Bi rastî di destpêkê de me gelekî întiqadat dîtin li. Bes wextî em derketin Şamê û tetewur çêbû em derketin heta alem yanî dihatin digotin em dixwazin keçikê me jî bîzin yanî tetewur gelekî çêbû. Û hemdullah malbata me li pişta me bû yanî gorî întiqadatê alemê jî bes malbata me li pişta me bû. Aha, piranî xelkê ku were dilîzin yên Qamişlo ne yan jî ji bajarê din jî hene? Ji Qamişlo mer hene, ji Dêrikê mer hene, ji Kobanê mer heye. Ketin em hemû kurmanc em tên Qamişlo micem'in û dileyîzin. Baş e, hûn bûn şampiyona Sûriyê, hedefa we heye li pêş? Hedefa we çi ye eger hebe? Bi rastî ewela em hatin me dewrî şarkan, timûhê me bû em herin Xerb Asya dileyîzin. Û heta weke niha jî elhemdulillah me dewrî stand û em dixwazin herin Xerb Asya Endiyê bilîzin. Aha. Wekî din tu daxwazên te yan jî daxwazên hevalên te yan jî nadiya we heye hûn di ekranên televîzyonê de bêjî? Weke çi yanî? Meselen kêmasiyê we hene ku hûn bibêjin di filan warî de filan kêmasî heye meselen alîkarî ji we re were pêşkêşkirin yan jî daxwazeke we ji rêveberiya xweser hebe yan jî ji ji bav û dayikan hebe yan jî ji rêkxistinên futbolê yên Asya hebe meselen yan jî ya Sûriyê hebe? Wela bi rastî ino em dixwazin ino deam ji lo bihtir bê. Ino deam ji me kêm e ino em dixwazin deama me bihtir bê û em derkevin derve bilîzin. Em hêvî dikin ino yanî pêşketin çêbe. Hêvî dikim her pêşketî bin û li ser asta Asya jî yekem derkevin û hûn çûne ku derê Arya van xelatan bi xwe re bînin, van mêdeliyên ku te niha nîşan dayî bi xwe re bînin. Gelekî spas Aya Muhammed lîstikvana futbolê ya taximê Hîlal ji Şamê bi min re bûyî. Gelek spas ji qenatar û dawere ser vê spîdavê. Sax bî.